Bonjour à tous, roj baş ji we teva re. On va prendre quelques phrases en français. Em ê hinkî ji hevokê Fransî çend hevoka xwe hîn bikin. J'ai faim, j'ai faim yanî ez birçî me. J'ai faim. J'ai mal, j'ai mal ez nexweş im. J'ai mal ici, ici ev der e, tê îşaret dike, kî dira te tê şê tê bê j'ai mal à la tête, tê bê serê xwe, tête serî ye. Dil kox e. Çaxê tu bêjê serê min tê şê tê bê j'ai mal à la tête. J'ai la grippe, j'ai la grippe ez bi grîpê me, bi sermayê ketime. J'ai la grippe. Ez gêj bûme. J'ai le vertige. J'ai le vertige yanî ez gêj bûme. J'ai la diarrhée. J'ai la diarrhée. Ez zikêşî bûme. Min gelek xwarin xwar j'ai assez mangé. J'ai assez mangé. J'ai assez mangé min gelek xwariye. J'ai compris. J'ai compris min fêm kir. J'ai compris min fêm kir. Je n'ai pas compris min fêm nekir. Je n'ai pas compris min fêm nekir. Spas ji we re, merci beaucoup.